Ka ne wermiye. Eno te heb ser qut kirine. Hevalan cid ketine hîsarê hebê xwe qut bû. Lavîna çarsalî pêwîst e her 15 rojan xwîna wê bê guhertin. Ne tenê ev, bi nexweşiya telasîmya ye. Ev pirsgirêka nexweşiya zarokan li Kobanê gelekî zêde bûye. Lê mijara dorpêçê bandorekî mezin li ser wan kiriye. Pêwîst e Lavîn berê xwe bide Helebê an Şamê ta ku ji vê nexweşiyê xilas bibe. Lê ji ber vê dorpêçê nikare berê xwe bide bajarekî din. Em ji dayika Lavîn bipirsin. Lavîn ji kengî de nexweş e û tixtorên Kobanê çi ji we re gotin? Tixtorê Kobanê ji me re gotin zer'a neqî dixwazê. Dixwazê vaya hê ku bi emir çûk e derxine derva ya Şam jê re zer'a neqî bikin. Hema me nikabû hîsarê de em nika derkevin û îmkanî me tune em derxin jê re vê xwezayê çêkin. Xwînê vira jê re nabê. Em xwînê vir mibaşer neke tixtor dibê va xwîna jê re nabê lazim e vira ber nedikê derxin. Ew îlaca wê ya hestî ku ger bê çareserkirin çiqas pere ew qasî nirxê wê biha ye û nikarin çiqasî da wê çareser bibin. Got 73,000 dolar dixwaze va emîlatê wê zer'a neqê jê re bibe. 73,000 dolar got wê jê bikelife ye. Lê hema me nikabû. Ger ku xwîn li vê derê werê guhertin pirsgirêkan bi wê re derdixe. Yani xwîn erê ku em xwînê bira berdidinê kê xwînê bira em mibaşer berdinê kê. Jê re pê re qewm nake ser nixweş dikeve bi înan em misteşfê de dêle. Ser germ dibe ser yani pir xerab dibe. Her ku emir yani her ku herê jê re xerab e. Dibe hîn ku temenê xwe mesela 4 sal in hîro bikî jê re siba çêtir e. Bes hem em nika derxîne. Em dixwazin derxine Şam ya Heleb bes doktor dibêje illa Şam jê re zer'a neqî bikin. Hîro hîsarê de ne em nika derxîne. Bi ro ro dest me darî ye xerab dibiye. Em xwînê vir berdinê bi înan misteşfê de dirêj dikê. Xwîn jê re xerab e biro. Selametî be ji bo Lavîn. Sağ ol. Ev Lavîna ku em qalê dikin ya 4 salî pêwîst e ku di demeke nêzîk de îlac ji bo wê werê dîtin. Ne tenê ew bi sedan zarok li Kobanê hene bi vê nexweşiyê ne. Pêwîst e ev rêk, ev dorpêç di demekî lez de bê vekirin. Ji ber ku jiyana zarokan metirsiyekî mezin li ser heye. Em ji bîr nekin ku li Kobanê du sê zarok ji ber nebûna rêkê, ji ber nexweşiya zor û zehmet jiyana xwe ji dest dan. Lê ji bona ev dorpêç rabe, ji bo ku em jiyana van zarokan xilas bikin, pêwîst e di demekî nêz de dorpêç bê vekirin û Lavîn û hemû zarok ji nexweşiyê xilas bibin. Lavîn tu nisabî? Ku derê te dîtin?